Serok Mam Celal êk ji serok û karîzmayên Kurdê tê hejmartin di dîroka Iraqê û Herêma Kurdistanê de û li demê di qata siyasî de bibû hêvênê aştî û lêknêzîkbûna aliyên siyasî bi taybetî ew aliyên nakok ji ayîn û neteweyên cuda. Destpêkê rêz û silav bo giyanê pakê Serok Mam Celal û hemû şehîdên Kurdistanê. Bêguman ev rûket xiyaba Mam Celalê de em yê dibînin ku Iraq yê çi çi hal de ye. Hebûna Mam Celalî ew demê ku Mam Celal li saha siyasî de ev ev kombînê hew ev ev layenê dijberî ê ku dû ku ev rûke hîç rengekê nevêne li gelê ku dû danîşin. Mam Celalî hemî li ser sifra xwe kom vedikirin, çi layen bin, çi layenê siyasî bin, çi netewe bin, çi jî mezhebê cuda cuda bin. Bi rastî eger em berê xwe dine rolê Mam Celalî di mêjoya nû Iraqê de rolê wî herî herî berçav bî. Çimkî boçî ewî roleke serekî hebî bo têgihiştina navbeyna layenê kurdî siyasî û layenê erebî sunnî û şîî jî. Lê mixabin temenê wî û tenduristiya wî rê neda ku hemî kêşet navbeyna Kurd û Ereb û hemî çareser bikit yan jî kêşet Ereb û Ereba jî çareser bikit. Bi nemana Serok Mam Celalî di qata siyasî de kêşmekêşm û nakokî di navbera aliyên siyasî de zor bûyne û hawlatî jî çareserkirina van arîşan bi hebûna serkirdekê mîna Serok Mam Celalî dibînin. Piştî wexerkirina Serok Mam Celalî Serokê Fexameta Iraqa Federal, ez li wê bawerê me eger Serokê Mam Celal nûke di jiyanê de maba, ev kêşmekêşma siyasî û ev pirsê helawîstî nedimane helawîstî dahêne çareserkirin baştirîn şêwe û di berjewendiya xelkê herêmê û Iraqê giştî de da çareseriyeka baştir bi wê te çareserkirin. Ekîd Mam Celal şexsiyeteka geleka mezin bû, bo me hema feraxeka mezin li pişt xwe hêla. Mam Celal yê her ji destpêka jiyana xwe xebata bo kurdayetiyê kirî û bo iraqiyetiyê jî. Çimkî ev çend salê Mam Celalî serokatiya Komara Iraqê kirî, şiya hemî miariza iraqî, hemî siyasetmedarêt iraqî li êk û du kom biketin û heta ku boy netîce hindê ku merce'yê şîa Ayetullah Sîstanî bêjitin Mam Celal samanê saman emanê Iraqê ye. Roja sê ya meha 10 ya sala 2017 bi roja bidawîhatina lêknêzîkirina aliyên siyasî dihête hejmartin. Ji ber ku li beriya vê mêjûyê ku serkirdeyek hebû bi navê Mam Celal ku hemî ayîn û netewe li Iraqê li ser mêza giftogoyê kom vedikirin. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.